Belê niha ser hêla telîfonê Neşet Zaza bi me re ye, endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ji Qamişlo. Mamoste Neşet dem baş. Mamoste Neşet, destpêkê de ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. Nerîna we çi ye li ser hevdîtina we bi hemahengiya Desteya Hemahengiyê re? Destpêkê de silav û rêz bo we. Teyt îro civatek me ji bo vê mesela ane kir û her wiha hevdîtinek berî niha berî du roja bû ku dî îfadî de çêbûbû. Ême wekî Encûmena Neştîmaniya Kurd me berê jî we gotiye û biryar e li cem me danûstandin bi hemî lahanên siyasî re ya jî wekî opozîsyon ya jî her wiha lahanên kurdî me timî ew can li we gotiye jiya kiriye û em li ser sekinîne. Bo wê yekê wekî Meclisa Kurdî li cem me we rêçeke em li ser dimeşin. Yanî hevdîtin, danûstandin di îdarê her wiha netewî de ya jî di îdarê neştimanî de bo me ew encameke wê ye kareke em li ser wekî wê xebatê nayêne xwarê. Hevdîtinê me di warê danûstandinê de ne bo Sûriyeke nû, bo mafê miletê Kurd li hundirê Kurdistana Sûriyê de çawa bi çi rengê pêk bînin û em wekî Sûrî jî em me'nî ne yanî hem wekî Kurd hem wekî Sûrî em me'nî ne bi guhertina Sûriyê bi çi tîcahî de bi çi rewayê em dikarbin bi cî bînin. Belê, mamosta desteyê wek du daxwaza yan du hêviya ji we kir. Di nerîna te de yanî çi dixwazê ji va her du daxwaza? Daxwazek yanî kevne nû e yanî ev mesela hanakê ew daxwaza hanakê berî wekî kurda jî îfade kir daxwaza hanakê kiribû. Û daxwazek jî opozisyona Sûrî bi giştî îro lev rûnê dikaribe we gotî helwestekê li hemberî rejîmên helwestekê we gotî bo pêkanîna Sûriyeke nû Timan bi yek rengî bi yek dengî dikaribin biaxivin. Ez bawer dikim di vê wextê vê qonaxa tenekê gelekî zehmet e jî lê serî wê jî mirov nebê hêvî bê ji vê xwesteka anakê. Em muhawele bikin di vê îtarê de otorê muarideyê otorê opozisyona Sûrî timanê bigihînin hev da em dikaribin levhatinek siyasî hebê bo pêkanîna Sûriyeke nû, Sûriyeke federal her kes karibe cihê xwe tê de bibînê û her kes karibe û gotî mafê xwe bi azad mafê xwe yê rewa di hundirê Sûriyeyê de bibînê. Belê. Di çima di vî demî de daxwaz kiriye ku guftûgo bike bi hevpeymanê re û ji ber çi encûmenê hilbijart ku bê navbînkar? Ne encûmenê hilbijart yanî xwesteka wa bû bi rastî. Erê ji ber çi wan we hilbijart mamoste? Ji ber çi wan encûmenê hilbijart gotin win bibine navbînkar di navbera me de? Em nizanin yanî awaya ew îtarek wa ve girêdaye tesewuratê we hanake çi ne lê ême em dibînin ew tesewura hanake bi nisbet ji wa re dibînin Encûmena Niştîmanî ya Kurd dezgehek siyasî ye dezgehek we gotî gelek xelk xwe lê dibînê û awaya jî we gotî bêhtir yanî li ser erdê dikare roleke îcabî bileyzê hem ji warê we gotî nêzîktir be dikare we gotî li haneke di hundirê opozisyona Sûrî de û her wiha jî we gotiye ew encûmana ne ke eleqatê wê ê îqlîmî ê dewlî ewaya we gotî baştir in bi nisbet ji xêrî xwe re otorê kurdî ê mewcûd li ser seha kurdî. Ji ber wê yekê jî kurd timî rola wan ne ke îcabî bû di şoreşa Sûrî de. Her wiha jî we gotî rola wan ne ke îcabî bû di meselê netewa de û pêkanîna mafê netewa di hundirê Sûrî de. Ji ber wê yekê jî ez dibêjim îro roj yanî em wekî kurd em dikarin li edekî esasî bin di seha Sûrî de her wiha saha dewlî de ji ber ku ême timî jî me xwestiye û her kesa mafê xwe bibîne di Sûrî de me kes dûr nekiriye. Win vê nerînê cem wa dibînin û ew nerîna wa ye û encûmen wê bêhtir mafê em bêjin kêmnetewa li Sûriyê û di aliyê navdewletî de ew gelek li vê pirsê yanî dinerin û xema wa ye. Berî çend rojekê heta niha digotin yanî digotin Kurd cihê wan nîne li Sûriyê. Yanî mewqifê we çi ye hûn ê her du aliya bikin yek? Heta wekî roja îro opozisyona Sûriyê bi giştî opozisyona erebî bi tevayî yanî awaya heta wekî roja îro bi wî çavê biratiyê bi kurdan nemêtandin. Heta wekî îro jî em dikarin bêjin bi wî çavê wekî kurd şirîkekî esasî ne, lahanek esasî ne Hundirê Sûriyeyê giştî de û mafê wan nake heta û gerek mafê wan nake bi cî were belkî heta wekî roja îro Lê ne meydan ne bi istisna belkî îtîlafê kêm zêde we gotî îtîfaqî keye di navbera me we de ew îtîfaqîya henakê di derbarî warekê de reşa mesela Sûriyeya federal belkî tehafuzek me heye ew a jî we gotî heta niha ew tehafuza henakê bi cî nehatiye. Dervê wê nakê opozîsyon we gotî gelekî dûrî Kurda ye heta niha. Em me dibînin nabînin ez dibêjim yanî merhele hate guhertin. Îro roj Rojhilata Navî Rewşek awarte çêdibe. Ew rewşa awarte Kurd dikarin roleke gelekî giring tê de bileyzin. Aniha li ser sînorê me li Kurdistana Başûr. Amerîka, Ewropa û hemî dewletên navnetewî piştgirtiya Kurdan dikin û Kurd we gotî êxê xalekî esasî neye cî we gotî rolek esasî dileyîzin di vê mesela hanakê de bi nisbet ji guhertina mantiqê re ya jî ji bo we gotî têkçûna DAIŞ re. Her wiha jî ev encûmena hanakê nêzîkbûna nayekê nêzîkbûneke yê gelekî mezin heye nêzîkî Herêmê Kurdistanê. Ji ber wê yekê jî ez tesewur dikim înê roj ev nêzîkbûna va biradera ji va re zanin ku îro ev encûmena hanakê li ser kê mehsûb e, nêzîkî kîjan lahanê siyasî ye, danûstandinê hanakê bi dewletên îqlîmî re taybet bi Kurdistana Sûriyê, Kurdistana Iraqê re taybet bi. Bi vê navbînkariyê mamoste hûn ê hewl bidin ku herdu aliya lev bicivin. Ême yanî heta niha tiştekî wek gotî fermî bo me nehatiye bi nisbet ji Bexdadê re. Tenê di îtarê danûstandinekê, danûstandinek siyasî çêbûye. Herwiha ême me ji wa bixwazin wekî şer yanî wekî danûstandin te yanî xwesteka wa bi nisbet ji me çi dixwazin û em dikarin çi bikin di navbeyna wa û muaredaya Sûrî bi giştî de û bi taybet îtîlafê. Em ê resmî fermî ji wa bixwazin. Her wiha jî wê xwestek nemerî ji wa hebin bi nisbet wek gotî pêşeroja Sûriyê bi nisbet ji bo biraderê me yê PYD Bekî Barî. Belê. Ji heyet tensîq e. Yanî ev warê hene ke yanî di siyasetê de danûstandin ya ji elaqatê mutebadil yanî helbet wek gotî wextê got tê bixwazê ser hesabê min qezençekê bike ez jî bil muqabilê dawa xwestek nabikim. Xwe ji ber wê yekê ez dibêjim wê eleqa mutebadil be. Em ê dikaribin heta kîjan qonaxê Fatişê hanakê wek gotî bi cîh bênin. Ev dimîne li ser we gotî musteqbel, ser îrada me hemîka û ser we gotî ew qenaetên me bi şirîkatiya hevdu em ê çilo rengî karibin û ew qenaetê me bo avakirina Sûriyeke nû ne tenê we gotî bi şirîkatiyê jî di Sûriyeke nû, Sûriyeke ku her kes mafê xwe tê de bibînê ne tenê bi wî çavê şefen ê ku berê li Kurda tê meyzandin. Ev yanî xwesteka me yî esasî vê me ru'yek siyasî wekî Meclisa Kurdî heye, wekî Encûmena Niştimanî ya Kurdî heye. Ew ru'ya siyasî Ew ê bê bingeha danûstandinê me bi opozisyona erebî bi giştî re û heyet û tensîq re taybet. Belê. Mamosta, di vê dema ku Desteya Hemahengiyê daxwaz ji Encûmena Niştîmaniya Kurdî dike ku bê nav bînkar di navbera wa û hevpeymanê de, hevpeymana em bêjin ya ku em bêjin îtîrafek duwelî standiye, di heman demî de ji encûmenê dixwaze qebûl bike bi rêveberiya Xweserî ya Rojavayê Kurdistanê. Divê çawa tlê dinarê? Ez bawer nakim yanî ew ew gotin yanî tu cih yanî tu tu rastî jê tune ye yanî ew xwestek ji me nehatiye xwestin ku em cihê xwe di nav xweseriyê de bibînin. Eger em cihê xwe di nav xweseriyê de bibînin ev ya rewşek taybet di navbêna me Kurd e xwe bi xwe de. Yanî em kêm zêde em naxwazin wek gotî kesekî ew terefekî dî di nav me. Yanî bi nisbet ji tevlîbûna me ji xweseriyê ya avakirina xweseriyek taybet bi nisbet me Kurd e ev ya xwestekek kevn nû e. Û ev taybet girêdayî bo ku Îtîfaqîya Hewlêr e a bo biraderê me yê PYD'ê pîvan pê nekirin. Yanî heta wekî rewşa îro Serokatîya Herêmê bi taybet şexsê Serok Mesûdê Barzanî hemî qeweta xwe dixwest û gotî vê xweserîyek ava bibe xweserî bi taybet Kurda gardê mafê Kurdî îdare bikin lê eva biraderê Hanakê îltîzam nekir û Îtîfaqîya Hewlêrê ket pişt wade. Ji ber wê yekê jî bawer nakim îro heye di tensîqa herê vê rola hanakê ya giring bileyze. Eger şexsekî wekî Serokatiya Herêmê û Îqlîmê Kurdistanê û gotî nikarîbûn vê nakê bi cîh bênin, netîca teemida terefekî. Îro roj heye di tensîqa herê vê nakê bi vê rola hanakê bileyze, ez qet ne di wê baweriyê de me. Illa bi eger guhertinî nû li ser erdê çêbûbin ew rejîm pê bihsê ino guhertinek çêbûwe, Qewetekê bidê Heyet Tensîq ve Heyet Tensîq jî defekê bidê vê mesela hanakê. Dervê wê nake tu tesewur li cem min nîne ku ev mesela hanakê pêş kevê ya ji wê gotî tenazul ji terefekî re bibe yanî bi kêmayî levkirinek çêbê ne bî mana tenazul levkirinek çêbê li ser îtarê we gotî rêveberîke heqîqî ku karibê miletê me temsîl bike derve Kurdistana Sûriyê. Belê. Belê zor spas mamoste Neşet Zaza endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd.